Memûrî Dêqî. Ez çima wê derkê li wê derkê mala min li wê derkê ye hevalî Cûdî ji bajarê Qamişloyê mesûlê sîlehê giran e ew dibê tabûrî sîlehê giran heval dibêjin. Tabûrê sîlehê giran mabênê min û malê wan 50 mîtro ye. Li Tirkiyê birayê min telefûna min kir got here got xezûrê te û xwesiya te, xezûrê min xalê min e, Xeyîlê Seydoş Korpîngarê, got bi tenê di mal de ne, va berdî sêriyan komkujiya Kobanî, heft ji Kobanê filitiyan, DAIŞ derketine derveyî Kobanê. Berdî sêriyan derketine derveyî Kobanê, telefûna min kir birayê min got xwesiya te û xezûrê te bi tenê li mal in, here wan xelas ke. Ez kê çi bikim xwe da biribim ez çûm riviyam çûm cem hevalî Codî di xanê Memoyî Bêqî de rûniştiye. Tabûrên sîlehê giran e, dibabe jî hene, doşka jî hene, bi sedan esker jî heye. Xanê Memoyî Bêqî de yek jî hevalê me Elî ew jî bi min re hazir e wê pêş horê. Ez riviyam çûm çûme wê derkê min got hevalê Cûdî got bêje min got xwesiya min xezûrê min kalek û pîrekê ne li Korpîngarê li ber baxî Tiftor Mehmûd bi tenê ne em herin xelas kin. Got dibe. Got rabin deng li hevalan kir şeş xort yek qîzik. Makîne doşka li ser teve min em heştî san. Heşt Rûsyan û doşkakê. Va DAIŞ'ê ku hatî du şexs in. Di nêv bawan re têne, du şexs tenê ne û her min wan bi saxî bigirin. Va hevalî Cûdî ji min re, me re got. Em çûn, em çûn, em gihîştine Baxê Tixtor Mehmûd. Xelkê Kobanê hûn gî nas dikin Baxê Tixtor Mehmûd. Mabênê Baxê Tixtor Mehmûd malê xezûrî min 500 mîtro ye. Em gihîştine wê derkê makîne sekinandin. Min got ji ber hûn çi makîne disekînine? Got emir me re tenê bi em herin xwesiyê te û xezûrî te xelas bikin. Min got çi do emir we re tenê hevalê Cûdî we re gotê here got emir ji jor de tenê. Min got tamam min got emir ji jor de tenê min berdin. Ji ber xwesiya min û xezûrê min e. Ez kê herim wan xelas bikim. Got navê ku em te jî berdin. Rabûn ez makînê de girtim. Em vegerandin em vegerandin baxî Elî Hemewêş li ser kuçeyê Korbîngarê xelkê Kobanê wan nas dikin, xaniya kî li wê jorê. Em birin, em kirine talbî wî xanî. Doşkayê vê rê em şeş heşt îsan in, bi sîleh herêna DAIŞ didine. We dîn nedîn. Na DAIŞ nabîne. Em DAIŞ nabîne bes du şexs in. La xeyo aman dûman heyran qurban xwesiya min ez herim xelas kim xezûrê min e got nabe. Rabûn ez makînê de girtim. Pênc deqe neman, belkî em çûne ser kêş. Pênc deqe neman xeber hat ku xwesiya te û xezûrê te kuştin. Got DAIŞ lê xist kuşt. Got DAIŞ lê xist kuşt, min got xeyo kes tinê min berdin, min ne kuştin. Ez herim cenazî wan rakim. Got nema tu kanî herî emir tinê. Ez vegerandim, em vegerandin anîn hatin xaniyê Memûyê Bêqî wê derê ez beradim. Ew DAIŞ'a yek însan bû ne di di bû jî. Xelkî Kobanê û wî zanin. Berdî xwesiyan min xezûrê min kuştin. Çû li ser rê Ebû Hemdo ji Korbîngarê ew jinka xwe li motor bûn. Li ber malê Mistefayê Seydo avîte Ebû Hemdo. Qurşîn wê derê hêtê Ebû Hemdo de lê ket, kete xwarê. Ebû Hemdo rabû bi çiftê xwe, bi çiftê li wî DAIŞ'î xist, ew DAIŞ'a kuşt yek însan bû. Û tabûrê sîlehê giran hevalî Cûdî sed eskerî têda bû bi dibabe, bi sîleh, bi doşka. Nikanbûn yek şexsek bikuştana, xezûrê min, xwesiya min bi vî şiklî hatine kuştin. Ê di diyar li gundî Sofî, Tirxezanê gundî Sofî ya xelkî Kobanê wan nas dikin, şexsek bû, kete malekê, kete malekê mêrik xûnê xwe girê wê malê, malek xwe xweşik heye. Li dorê wanî tewa kirin ew mala şexsekî di malekê de û medenî û esker jî dît sîleh e. Got xeyr em herin wî bikujin. Got na, got wina kes nêzikê nebine. Got na kes nêzikê nebin xwedî malê got xeyr malê min mefecêrînin. Min xûnê xwe kirê wê malê bira ez bimirim. Ez herim vî di hundir de bikujim. Got na ji te re samih nabe re û sîlah di wî mêrikê xistin ji gundê Sofyane. Sîlah lê xistin. Çû di baba anî. Malê berê fexê razê. Ber şexsekî. Gelek saqa.